Roj nîne ku li Bakurê Kurdistanê nûçeyeke şer û pevçûnê nebe û her ku diçe bûyer zêdetir dibin. Ev yek çarenivîsa Bakurê Kurdistanê ber bi rewşeke nediyar vedibe. Çavderên siyasî û şîrovekar di wê baweriyê de ne ku demil dest pêwîst e zemîna diyalogê were avakirin û aliyên diyalogê di nav xwe de baweriyeke xurt ava bikin. Devlet xelekkollarla yoğunlaşırken Di dema pêvajoyê de dewletê ji aliyekî ve qereqol çêdikir, ji aliyekî ve jî PKK rêxistinekirina sivîl û leşkerî dikir. Şerê îro encamê wan rojan e. Pêwîst e her du alî jî ji xeletiyên xwe dersekê bistînin û pêvajoyeke xurt ava bikin. Şîrovekar wek sedemeke girîng a şer û pevçûnan pêkneanîna hikûmeteke hevpeymanî dibînin û amaje dikin ku hikûmeteke nûnertiya wê berfireh dê bibe çareseriya pirsgirêkan. Divê rewşê de hükümeteki avakirina hükümet gelek pevîstikî mezin e ji bo hem heremê hem jî Tirkiye. Eger navbera AK Parti û CHP hem mutabakat navberanan de çêbe hükümeteki ava bibe vî çaxê ji bo heremî encamê wî herî baş vê hükümetê karı pêvajoya çareserî berdewam bike. Şîrovekar amaje dikin ku daxuyaniyên dawî yên siyasetmedaran nerimtir bûne û ev yek dide nîşan ku di navbera aliyan de hewla avakirina zemîna diyalogê peyda bûye. Şîrovekar pêşbînî dikin dibe ku di demeke nêz de şer û pevçûn werin rawestandin. Lê ev yek jî dê li gorî çarenivîsa siyasî eşkere bibe ku dê mayînde be an jî demkî be. Mayrûksel, Rodaw, Amet.